Şandeya İmraliye ya Dem Partiye ji hêla rêber Abdullah Öcalan ve zoh bê moralekî gelekî xweş û bi coş hata pêşwazîkirin hevdîtin 4 saetan berdewam kiriye û bi 3 kamereyan dîmenê banga dîrokî hatiye kişandin. Şandeya İmraliya Dem Parti li girtîgeha İmralê cara sêmin bi rêber Abdullah Öcalan re hevdîtin kir. Ahmet Türk, Pervin Buldan, Sırrı Sırrıya Önder, Tulay Hatîmoğulları Tuncer Bakırhan, Cengiz Çiçek û Faik Özgür Erol di şandê de cî girtin. Li gorî agahiyan Şandeya İmralê saet 9:30 gihîşt girava İmralê û ji hêla rêber Abdullah Öcalan û girtiyên din Ömer Hayrî Konar, Hamil Yıldırım û Vîsê Aktaş ve bi coş û dilxweşî hatin pêşwazîkirin. Rêbera po girtî û şandeya İmralê li eywana ku daxuyanê lê hate dayîn, têkildarê Navaroka Bangê sepet kirin. Piştre jî rêbera po bangawaziya ku wî bi xwe nivîsan dibixwend. Hat zanîn ku bangawazî bi 3 kamereyan hate kişandin, xwendina metna bangawazî bi çepikan bi dawî kir. Her wekî rêbera po hem yek bi yek hem komî bi tevahiya endamên şandê re wêne kişandin. Piştî xwendina metna bangawazî bi hev re xwarin. Li ver wêneyên têkildarê bangawazî radestê şandeyê hate kirin, lê belê dîmen nehatin radestkirin. Rêber Abdullah Öcalan ku 26 salin li girtîgeha İmralê dibin tecrîdekê giran de ye, tevî şandeya Dem Partî û hevalên xwe banga aştî û civaka demokratîk kir. Sırrı Sırrıya Önder piştî xwendina metnê anî ziman ku rêber Abdullah Öcalan ji şandeyê re gotiye, bêguman ji bo di pratikê de pekeke çekan berde xwe fesih bike, hewceyê aliyê siyaseta demokratîk û huquqî were naskirin.